Zêdetir ji saleke şer û lêkdanên navbera pkk û hikûmeta Tirkiya dest pê kirîne. Her du la jî yek du tometbar dikin bi şikandina agirbirê. Di nîtirîn helwêst jî de hikûmeta Tirkiya 31 deverên Dêrsim û 15 deverên Elezîz wek deverên serbazî ragihandîne bi mebesta encamdana operasyonên serbazî li dijî gerîlayên Parta Karkerên Kurdistanê PKK. Ji layekê din ve harîkarê hevserokê Parta Demokratî Gelan HDP bajêrê Tokatiyê Tirkiya desteser kiriye û HDP radgehînî desteserkirina wî kudetaya dijî demokrasiyê. Di ragihandinekî de Parta Demokratî Gelan HDP ragihand. Di çend rojên borî de harîkarê hevserokê HDP li bajêrê Tokatiyê Tirkiya hatiye girtin. Ew çende jî bi kudeta li dijî demokratiyê li Tirkiya wesif kiriye. Tekîd kiriye heta ku bihêne daxwazkirin bo dadgehê xebat û bizav û têkoşîn dê ya berdewam bîtin û dê zêdetir keyn. Amaje bûyê çendê jî kir desteserkirina harîkarê hevserokê HDP bi egerê pişikdarîkirina wî ye di behiya wan kesên di peqîna Enqere de li sala 2015 hatine kuştin. Ji layê xwe ve jî Selahedîn Demirtaş hevserokê HDP.